Wezîrê Derveyê Rejêma Sûriyê Welîd El Muelim got, Dibe ku ew danîna destûreke nû ji bo Sûriyê gengeşe bikin. Kanala Rûsya El Yewm hevdîtinek bi El Muelim re roja 29 meha borî encam da, ku tê de dibêje dema madeyek yan du made di destûrê de werin guhertin, ew yek tê wateya destûreke nû û dê rastî referandomeke gelêrî were. El Muelim herwiha got ku wan negotiye ku ew ê bi tenê destûra niha ya Sûriyê gengeşe bikin û dûr nabîne ku destûreke nû ji bo Sûriyê gengeşe bikin. Lê beriya her destûreke nû divê destûra niha ya Sûriyê were gengeşekirin. Wê demê eger lihevkirin li ser destûra niha nehat kirin, ew ê danîna destûreke nû gengeşe bikin. Roja 23 meha borî Komîta Destûrî ya Sûrî ji aliyê Netewên Yekgirtî ve hat ragihandin ku ji sê beşan pêk tê, rejêm û opozîsyon û civaka sivîl û biryara sihê vê mehê civîna xwe ya yekem li dar bixin. Piştre jî dê grûpeke piçûkirî ji wê komîteyê were berhevkirin.